kevoka malik wêranê şemlo Hêlîna wan kevoka malik wêranê şemlo Hêlîn çêkin serkaniya mala bavê Şemlanê lê Ji bajarê Agirê me. Em nêzikî du sale, du sal nîve em muzîkê kolana dikin. Zaf baş e, em jê memnûn in. Ji li Taksimê, li Îstenbolê, Taksimê, bajara Îstenbolê her dolê mermeket hatine, her însan, her mirov hatine. Ji bo me gelekî kêfxweşî ne. Xelkê Mûşê me Varto. Belê em li vir kilama dibêjin. Bi rastî ez cê jî hez dikim. Ez bi dil û can dibêjim. Belê ek cana piskirêk çê dibe yanî alî polîs olsun yanî miletê Tirk be. Pirê cara me lêxistin jî xwariye. Ema dîsa em dibêj yanî. Em dîsa dev jê bernade, zimanê xwe bernadin. Em ê dewam bikin. Rastî me jî wek rêveberiya Hatinoçûnê planek me damezrandiye. Ferqe ji hemê heyva ji ber ku Remezanê axlebet danê bi şev xelk qesta nav bajêrî diket û bazarî diket. Planek me dariştiye û di xizmeta xelkî de ne. Şofêrên me jî harîkar in gel me. Gelek serederiyeka ciwan û wek rêveberiya me me dî kiriye em serederiyeka can gel şofêrê xwe dikin û spasiya şofêrê xwe jî dikin gelek gelek harîkar in gel me. Xwedê baş e yanî gelek jê razî ne. Yanî hindî herîkarî hebe ji mirova jî ji mirov re jî baş e yanî. Heva na em vê seydê xwe te serek gerek me raweste te te îzdîham nexweş e bo me. Bo mirov jî nexweş e îzîacî çêdibe. Bes wekî de eger çi herikê nîzamî çi te bi rê ve xweştir e her nîzamekê yekî dana yanî nîzamê lawtir e bo hemî bo şewarê bo mirorê. خەڵکێکی زۆر ڕوومان تێکا لە شار و شارۆچکەکان، قەزا ناحیەکان، لە پیرەمەگرون، سەیسایەق، هەڵەبجە، ئەمانە بە تایبەت ڕەمەزانان لۆدێکی زۆرمان لەسەرەوە شەربەتەکەشمان بەناوبانگە. ئەم شەربەتی مێوژەش هەموو کەسێک حەزی لێتی لە مانگی ڕەمەزانە زۆر زۆر خۆشە بەتامە. بەڕاستی بەڕاستی شەربەتێکی خۆشە.